Belê temaşevanên birêz cardin vedigerim cem mêvanê xwe mamoste Hesen Salih endamê Komîteya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Azad. Mamoste Hesen cardin hevdema te baş be me behsa tevlîbûna we bo nava ENKS'ê dikir eger tu berdewamiyê û axaftinê xwe bikî kerem bike. Ew mewdûa encûmanê ew tiştekî kevn e yanî berî niha daxwazek heye ew dimênê li ser rûniştina mezin ya Encûmana Niştîmanî Kurdî ew hingî azad in ka çi nerînê distênin. Lê aniha em dibêjin ya bi lez divê ev mesela lêveger ya ku ava dibe û ya ku lihevkirin çêbû li ser hijmara wê ne û li ser rexê di hundirûyê her du rexa de û ê derveyê wa jî em dibêjin yanî partiya me bê Yekîtiya Kurdistanê ya Azad ya Partiya Pêşverû bê ya Partiya Li Wehdê bê ya partiyê din jî ê ku dixwazin tevlî bin ya kesê serbixwe ê civaka sivîl ev tev de divê va roja cihê wa di nav de hebe ji ber ku bi kêfxweşîk mezin miletê me pêşwaziya vê avakirinê dike ji ber ku bi rengekî rêk û pêk karê Kurdistana Sûrî bimeşê di bin serpereştiya dostê Kurda ê vê demê ê ku berjewendiyên me wana digihine hevdu di pêşeroja Sûrî de. Baş e hûn wekû Partiya Yekîtî yan jî Partiya Yekîtiya Kurdistanî Azad nerîna we li ser lihevhatina di navbera ENKS û Partiyên Yekîtiya an jî bêjin Partiya Yekîtiya Niştîmanî Kurd hûn çawa lê dinarin, hûn çawa li vê lihevhatinê dinarin, danûstandinên ku niha di navbera her du aliyên Kurdî de çêdibin bi çi şêweyî hûn lê dinarin? Bi rastî ji pêşî ve jî wextê ku em wextê ku ev guftugo çêbûn piştî berî çend mehekî rixê biyanî ê Fransî, ê Berîtanî, ê Emrîkî birêz General Mezlûm Ebdê û hevalê wî ne ev bi tev çend carekê ji me cara ji me re dişiyandin me em agahdar bûn tiştê çê dibê û me pîroz kir. Ev gaveha gelekî giring e di vê dema dîrokî de ya ku yanî Kurdistana Sûrî vê demê de yanî mafê wê hatiye pêlêkirin ji bal nîzam, ji bal Îranê, ji bar DAIŞ, ji bar Tirka ev yanî ev rewşa nayê pejirandin. Miletê me divê berê xwe bide mafê çarenûs riya dostar e. Ê ew dostê mezin ê ku Amerîkan û hevalbendê wê îro berjewendiyê we ketine hundirûyê Kurdistana Sûrî. Îro divê em vê derfeta zêrî ji destê xwe neberdin. Ji bo wilo em dibêjin ev levhatina hana ya ku hê neçûye serî lê bi rengekî baş ji aliyê siyasî ve û ji aliyê mesela lêvegera kurdî ya ku wê niha lev kirine ev divê herê serî bi lez û cihê her kesî tê de hebe. Ji bo wilo em kêfxweş bûn do wextê ku partiya PDKS'ê ew nerînê nû ji me re gotin, gotin ême em Ji dil û can dixwazin tevlêbûna we û ji mafê we ya wek partîk çalak ê ku rola wê gelekî xurt bû di Kurdistana Sûrî de. Baş birêz Hesen, yanî eger ji we bê xwestin ku hûn tevlî wan bibin, hûn tevlî herdu aliyên kurdî bibin yan jî dan û standin û ji bo lêvegera bilind ya kurdî, hûn ê bi çi rengî hûn ê tevlî wan bibin? Di çarçoveya ENKS'ê de hûn ê tevlî wan bibin, bi çi hawayî hûn ê tevlî wan bibin? Belê, belê, ême ji pêşî ve jî me got û me wê rojê me li ser Rûdaw jî got. Me got, General Mezlûm ev destpêşxelî kir û Amerîkana jî ji me re gotin, heger hûn heta anha encûmanê hê nerîna xwe li ser we nedaya, em karin bihêlin û cihê xwe bigirin li aliyê PYD û hevalmendê. Me got êma em ne dijî danûstandinê lê bi nisbet ji aliyê îdeolojî û siyasî nerînê me û PYD û hevalmendê ne weke hev in. Ji ber wilo em damezrînerê Encûmena Niştîmanî Kurdî ne û ji ber vî rengî jî ji ber vî tiştî jî em ê cihê xwe di nav aliyê wê de bînin yanî em di hundirê wê de bin yan ne di hundirê wê de bin nû ji aliyê behra aliyê encûmenê em ê di hundirê lêvegera kurdî ya bilind de bin. Baş, bi nerîna te, te behsa lêvegera kurdî ya bilind te kir. Eger lêvegera kurdî ya bilind were avakirin, bi nerîna te divê bi çi rengî be, ev lêveger selahiyatên wê çi bin? Ev bi rastî yanî guftugo, danûstandin em amade nebûbûn. Lê ez dibêjim ev divê biryar, biryara avakirinê ya aştiyane ya cengê tev de destê wê de bî. Ji ber ku ew lêvegera rastana ya hemû miletê Kurd dema pêş de. Divê tiştek bê wî ne nebe. Yanî ew lê deriya her tiştî bike ji bo rehetî li cem gelê me çêbibe zanê biryara wî Di destê partiyê wî de ye ê ji Kurdistana Sûrî dûrî destêwerdana rexê derve. Belê gelek spas ji bo yê mêvanê me birêz Hesen Salih endamê Komîteya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Azad îro ti mêvanê me bû zor spas li ser amadebûna te.